Merheba ji we re xwîşk û birayên delal û hêja û berketî. Ez îro dixwazim serpêhatiyeke Bedirxan Begê Mîrê Botan û Xelefê Şofî ji we re pêşkêş bikim. Hêvîdar im hûn jê memnûn bibin û vê vîdeoyê biecibînin û parve bikin û bibin aboneyê kanalê. Bedirxan Beg û Xelefê Şovî. Xelefê Şovî xweşmêrê Mîr Bedirxan Mîrê Cizîra Botan bûye. Gelek qîmetê wî di nav mala mîr de hebûye. Gotina Xelef bi rûmet bûye, kesî Xelef nedişikand. Mîr bê Xelef bi tu derî ve nediçû. Xelef jî canfidayê mîr bû, ji xeynî wê jî Xelef di nava mala mîr de gelek biste bû. Bejna Xelef gerçî kim bûye, yek reşê qorê çilmisî bûye, lê quwetek welê Xwedê dabûyê ku destê wî ji qemçika kê bigirta Qorên pê dixist. Zilamekî bi hêrs bû, zû aciz dibû. Ji ber wê jî kesî xwe nedixist dereko wî de. Her kesî xwe jê dûr digirt. Rojekê Mîr Bedirxan ji axayên Erûhiyan aciz dibe. Gotinên welê dibêje Erûhiya û Xelef, pane Xelef jî nîv Erûhî ye, sergêjînek digihê Xelef. Li ser vê çendê Xelef nemerdiyê nake, hemû dest davêje tifinga xwe û berdide nav çaqê mîr. Delingo şorê mîr ji ogirê barûta tifingê dişewite. Li ser vê bûyerê Xelef direve diçe welatê Şûva eşîra xwe, xwe dide çiyê û dibe mehkûm. Pênc-şeş meh ser de diçin Xelef ji kirina xwe gelekê pûşman dibe. Li serê wan çiya hem ditirse hem jî perîşan dibe. Rojekê mîr dê bi derekê ve biçûya. Ewleyiya xwe li tu kesê nayîna. Gozinda xwe li cem xanima xwe dike. Dibêje, Yekî wek Xelef li rex min bûya, tirs û xof ji min re çênedibûn. Ez niza ez ê pişta xwe bidim kî sebavî. Ax Xelef, wax Xelef. Xatûna mîr dibêje, Mîrê min qey Xelef yê wê bû tu di nav her kesî de wî bişkînî. Xelef dest û lingê me bû, tu neheq bûyî. Ez bim tê qasidekî bişêyînî pey Xelef bila dîsa were. Direx te re be da dilê min rehet be. Heta tu herî û werî. Destê min ê li ser dilê min bi heta tu bî. Mîr qasidekê dişîne nav şûva, qasid xwe li çiyê digihîne Xelef, jê re qewîtiya mîr dibêje, eva hanê li hesabê Xelef jî ye. Xelef dibêje, nexwe mîr ez efû kirim. Qasid baweriya wî tîne, berê xwe didin Cizîrê tê kûçika mîr. Dema mîr Xelef dibîne li pergola wî dinêre, dibêje xulaman Xelef bibin bila cilê xwe biguhore. Xulaman Xelef bir şol û şopikên mîr Ew ên ku Xelef bi tifingê şewitandî kirin berde. Lê Xelef nedizanî. Xelef piştî wê hat kûçkê, mîr bi hostayî jê pirsî, Xelef ew çi ye bi delinga te ve? Xelef li delinga şalê xwe nêrî, dît ku ew şal ew şal e yê wî berî hingê bi tifinga xwe şewitandî. Xelef nemerdî nekir got, Mîrê min, Mirov pêr stûyê kûçikan bike, dê kûçik jî dev bavêjin delinga mirov. Xwedê wan efû bike. Bi vî awayî em guheyîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.